Rizgariyê mezin ji bo ku em bibeymin rizgariyê bibêjirin divê em dilêlên dêrokên bi bederên lêkolên bikin ku piştî girînê didin vê baweriyê ku Îsa Mesîh bi rastî Kurê Xwedê yên fîzkirin. Nivîskariyê nemayiyê ji Îbranî re ji bo xwişkinê xwe yan cîhanê yan ku wî dema lê serserên cîhanên belav bûn. Pirî xemgîn bû hemjar wan pirî mezin bû. Ew nêzîkî du sedî kineştan bûn ku lê serseriyên cîhanê belav bûn. Gelekî ji wan de demê jiyan dikirin deriyê da rojên pilingiyê ser da li Orşelîmê bûn lê wê pêran ku zanibin Îsa Mesîh kî ye, meşîn. Ji ber vê yekê nivîskariyê Îbranî birsik da kî bê ewal bibe ku wan fermaniyê cesîsê Mesîh û peymana xelasiyê fehm kir û ji bo xelatiyê beşê duyemînê hejmarê yek da Piştî ku ez ê li ser vê yekê dipeyivim ku cesîsê ji melîketên mezintir ji berî ku ew xwedayên nifîzkarî ye. Ji ber vê yekê ji ber ku hew kurê Xwedê ye. Bidin yan divê em betir bila xwe bibin tiştên ku em me bihêztin da ku em ji berî nabin jî berî ku heka peyva ku ji hêlayê melîketên vê hatî gotinê bi cih bû û herî xilatên û nigahdarên xilatên rastî werdageriyê çawa dikirin. Û heger em rizgariyê qasa mezin pêşkir bikin em ê xelas bibin. Û vê yekê ji vê pirsê vîdohê din peyva ku ji yala melîketên vê hatiye gotin û rastî bû û her xilatên û bêtir hayiyê xilatiyêkin çi ye? Mebsûd jî li vê re çi ye? Mebsûd wî rêkhatinê xwedayên li ser çiyayê şenge yalên bû. Em ê gotinê û da Mûse 20 da 80 dibênin û hima hemû xelayê pirûsikê pirûsikê bikin û birûnê û ciyan ku demên tiştikî dîtin û govê ku mirovên ew didê lerzkirin û ji dûr vê rewansitinê ew demê bû yan ku xwedayên şertê û setevaniyê aşkere kirin. Di navê wana de Andomê Gençtiniyê Orşelîmê şandî bûn. Çima kî wî li xa mekirî hatî ki Îsa Mesîh e. Hev gotin wî yan dawiyê bûn. Berê ku ezman bêhakirin yan ku şêyarat bêhra girtin, melîketên bûn û wên nekirtin gava ku me li ser vê çiyanê dixwînin demê ku çiqar bû yala duwer wî perûsike perûsike û dengê pirî hatî divê em zanibin kî ye kî ye tên nikarî biçûk e bû yan aşkere kirin hêza Xwedê ye. Û hew ne danê perûsike û perûsike û bi mesayelê ku bi rojên dema kirin bi rastî Mûse 40 rojan aşkere çiya û gela li bûn çiya li agirî bûn û bi birûske û beşê ji dayiyê ferman dimêj temaşe dikirin hatin aşkere kirin. Hev tiştê ku nivîskarî Îbranî dibêje. Xalê giringê û gê divê em dibêgihijin ev ê ku demê ku Xwedayê dipeyivê ew dixwaze bizeninê ku ew çi ye. Dipeyivê bi dezê û dibakê en nabin. Di derî heqê de tiştî ku li cîhanê Sînanê qewimî de tê çêrakirin. Nizalin tên bû ji ber ka Xwedê piştîrastî dikir û ku ew yan ku diaxifê. Bi rastî ye hekî em peymana kev de bixwînin û em bibînin kî Xwedê ye û di fermana beriyê ku li ser tehbatiyên meşariyên û binefisînin û bircav hemû mirovên. gotin. Û gavên em li ser rengehatinê de emirin lê ser ciyanê Sînenê difikirin û em dibînin ku Mûse ji ciya nehatiye Xwedê û got got, Ez Xwedê dibînim û ev ku ew ku gilê la wê jiyê peymana xwe hez dikim ku bibe zelal e yan ku nivîskarî Ebranîn hewê didin ku alîkariyê me bike ev e. Hewda Ebran di beşê dudê de bi ayetê sisê dest pê dike. Dibêje ku Xwedê dest pê kirin lê ser vê yekê di peyvê beşê ji me re ji yan ku bi hestiyan piştrestê kirin. Û yan ku watayê wî gunehkar in ku berî hatin Îsa Mesîh xelayên tên tînin bû. Ji ber ku Îbrahîm xelasiyê bû dem ku wî bawar bike û xwe yanan lê hin hatî Îsa da temam zamin min dê bû û bi siyayê wî Guranikê bû û Xwedê Îsa gavê ku dest bi xizmetê xwe kar, gavê ku ew hatî nav gelê, got, Ez şivan im, qenc im û ez ê ra rastî ye û jiyan im û ti kesî neyayê bû bavê ku ez ê li nivîskariyê Ebranîn berdewam dikim û dibêjim Xwedê ye bi wî ra û şehatiyê dike bi nîşana ecîbê hêza û diyariyên Ruhê Pêroz li gorî dixwazim wî. Demê ku Îsa li ser rûyê erdê bû û cih qencê Kafernuham înî Orşelîmê hew da navê mirovên da nekirtin û ji ra negot, Ez kurê Xwedê me û divê hinî bawarî bi wî bibin û lê gur gurî vê yekê ez jî Xwedayê hatime û metin herî tiştê ji wî firindin herî werayê ez birayê Brahîm im wê ev tiştê got. Û nivîskariyê Mêrsîlê Tenan di pirtûkên xwe yan Yuhenne Mizgîniyê bawariyê de diyar dikin ku çima Yuhenne her hî ayetê înî kerematêkê ji heft ayetan ku difikirin habjirtin da ku wan da Mizgîniyê xwe de tomara bikin. Werin em bibînin. Yek, em vegerin ev da navê şerbetê da ku diaxê ku ku xwedayên kalê û qalayên yan şeriba ku wan şeteratikin û yan jî çelaban û şerîban herî baş bû. Çima kî Xwedê her tiştê bi destê Îsa Mesîh afirand, sisê mirov lê hewazî mala çavbarên xwe siya dike. Dawid du ji ber vê yekê bi tevin wî bi pênc nan û du masiyan ji tin bû wê devkirin û bifkirin ji tînin bûn ji ber ku ew afirandiyê kirindaniyan lê ew rabû hêjmarên bû ne tenê gelek dayî. Pênc rafçaviyên li ser av rabûn xaziyên û ji ber ku wî ew hemû afirandên şeş saxkirin û kûr çavdayîn kibîn û serwan û xadeyên Car nasan miroven û tenike hatiye miroven û heft robahên Lazar ji van meriyen serwîr mirin. Yan bi rastî jî serwerê mirin we wî kesên tabatî wî bû çimakî wî got vê pirsgehê helwajên û di sê rojan de ev bikin û hew li ser piraskirêkekê dipeyivî ji bedenê xwe. Gava ku Îsa got, Rihê rast û jiyanê ez im û wî bi nîşanê û girametên ku ew ê dibêje temam min yan ku wî li ciya Sînanê girtin û herî wehayê wekî nivîskarî Ebranî got, gotinê wî jî haliyê kesên ku Îsa Bihestiyên jî bihiştisin kirin, mebsût wî bi şandiyên û. Em di kerên şandiyê de beşê dudiyê ayet 43 dixwînin. Dirsê ketî dilê her can û gelekî kerema û neşanê û bi destên şandiyên hatiyên kirin û hevî û ku nifîskariyên Ebranî dibêjê. Û çiqas Îsa xizmet dikir, îşaretê bi pirtûkan pêroz dikir û jî cîhanên re got, Lê gelîbanî bikin û çimakî hunîn difikirîn ku jiyanê xwe û yan herî her da wan da heye û yan ku jî min re şahidiya dikir û ew jî hinî dikir. Nixwazin werin bi min. Di ku ye hinî bibin xwedayê jiyan yan hinî bi gotina pêrtûkan bawar nakir û hev yek me digehin pixmberên hatî. Hew di peymana kev de di bi sedan de rêverans rastiyê hatîn. Îsa Mesîh. Vîdeoyê wan li vir em heşt pêxemberan dibînin. Lê di navê sedî de pêxemberê yek. Cihê cêda kirin bûn merca pênc di du kemancikê herdos û Yoram sûyek dew pênc sisê Yohaman em dikirin Êşayê sisê çêl sîwar kirin Kar Zekeriya nihe nihe pênc su zefî Zekeriya dew yek dazde çelenê pirç bikin. Û Zebûrê 22 da û dew heşt da laşê wî beşkere kin û Zekeriya dehe dew du du. Û dest jiyanê didin. Zebûra dehe dew şeş ji sedê pêxemberan Hêşiya pêxemberan bi teviya hatine ciyê û aşterekirin dibêjin, Îhtîmalî ku yek kesên her hêşan pêxemberên ku berî zanin Mesîh hatî bûn û rêkehatin bêk bûn ev yek bi hêza dehe û Îne û milyon bi namayîn agirî em pêxemberên su, zefî yan ku pêk hatî. Ne 29 zef ne 28 yan ne jî deha û îsa li su bigêrin ecîba û nifîskarî îbranî jî me dixwaze ku em diliyan binaxînin û çêrokên Încîlê me kî ye ku rastî ye dêrokê ye. Lê pirsa hezkirikê û spirandinê ev ê ku çima gelekî kesê carekî Încîlê ra radê dikê bêhe ku behsa radaziyên wen yan dêrokên û haban ku hetin çembakirinê û çarokê û rastî ser Xuda Îsa Mesîh çi dibêjê? Pirsîvê yekemîn û pirsê hev ku ew ne li ser Îsa bipê hêz in. Ji ber vê yekê Îsa ku Mesîhyanê mezin da min ku em ê herin û ji mirovên re qelayê Îsa Mesîh bikin. Lê gelekî mamosteyên zanibin gehê yan ku êdî dikin ku dêrokên inî xwendekarên xwe hinî dixwînin ku ji bo rastiyê, xarestaniyê yan jî mezgîniyê delal tînin. Çawa hev çawa da bû bawer yekî hêşkir mezin. Bibînin ji ber ku xizdariyên ev derwan û van na rastî û van îro da hinî çandên da. Diqewimin û ev yek birî xemgîn e lê ber rûnahiyên hemû dilan ku pêşkehêr didîn. Xirastaniyê hevî ku nivîskariyê Îbranî bi vê yekê re qela bûn. Ji ber vê sedamê li vir Pirnasibikê ji jiyêr ku ez ê çêrokekê din dubare bikim û pir temam û ji bo ku em ê peymana rûzgariyê piştgirastî bibînin û rastî bikin divê em bi bi dûrî li dilonê dûrkan yan ku baweriyê ku Cesîsê Mesîh piştgirik dikin û bingehirin bi rastî jî kurê Xwedê yên nifîskarî ye.